Em careke bi xêr hatin bo YouTube channelê min ê Kurdî. Ev rûke bo cara êkê. Di vê vîdeoyê de ez dê ser ciwankariyê axivim bes ne bo keçika yan jî ne bo afireta. Vê carê vîdeoya min dê bo wan hemî kurka bît ev ê dika ev çend dest dikene YouTube channelê min û heta nûke min çi tişt bo wan nekirî û heta nûke gazindaş min dikin bijem min cîlan tu bi çi zira me nakey tu bi çi hindek tîpa nade me tu bi çi ser babetekî naxivî ku em kurik jî şên sekeynê. Vêca ev vîdeoya taybet girêdayî hindek tiştê dife yê ciwankariyê ne bo zalama yan jî bo kurka. Vêca biborin ku min berî nûke hizira hûn Google nekirî min hizira hûn kiribû bes rastî min wexti da kiçika pir. Bes madem gelek şima dibîya ez bingo vîdeoyekê çêkem. Ev vîdeoya taybet bi hungo ye. Di vê vîdeoyê de ez ê bi hungo behsê 5 tişta bi kurdî kem çunku ez dizanim zalama û kurka ew tehemileyî ne wekî kiçika bi saeta bi reng nexwarê ber vîdeoyê di beauty ka çi baş e çi ne. Ez ê mihawlê kem hindî şim bêtim vê vîdeoyê bi hungo gelek kurd kem behsê 5 tişta kem ku bi dîtina min hindek şo tişta viya bîtin nehêne kirin bo başiya hungo da hungo ciwantir û baştir xwe ragirin. Skînê xwe, pîstê xwe, her wisa pirçê xwe û hinde tiştê dî çêtin ez bin ku behs kem ku bi dîta min ya fer e ku her zalamek yan jî her kurkek kete di rûtîna xwe ya rojane de da ku pîsta xwe biparêzîtin û her wisa pirçê hingu cantir bin. Vîca em dê nûke dest pê keyn û ez hêt kem vîca bi dilê hingu bîtin û berî em çîne vîdeoyê eger tu channelê min subscribe nekey tu şê nûke subscribe bikey dîmayî kê vê vîdeoyê like bike heger te hez jî kir û li binî koment bike ka çi corê dî di vîdeoyê hingu dibêtin ez bi hingu çêkem. Nûke jî em diçîne xala êkê ku gelek ya girîng. Jina çawa bo her mirovekî ya giring e da ku pîstê xwe biparêzîtin. Taybet zalama. Ez dizanim gelek zalam yan jî kurkêt heyîn ku zîrek in çavê xwe didene pîstê xwe. Bes şiştina çava heger bişûn jî meselen mubalixe tê de dikin sabînê dew dikin tedayê lê kin. Şiştina çava gelek ya muhîm e her kesek biketin. Bi danê spêdê û her wisa bi şevê berî mirov binvîtin. Boçî bi şevê berî mirov binvîtin çunku di rojekê de mirov derdikevîtin ev hewayê jîngehê ev ê pîs têtin ser çavê mirovî dikevîtin eger ser çavê te meselen hev xwe dûnî bin dê xirab ti lê hên eke hişik bin hişik ti lê tên el muhîm geleke muhîm e ku çav yan jî ser û çav pîstê ser û çava bihête şiştin her şev berî hîn bin bin da ku ew hewayê pîs yan jî ew hemî bakterî yan jî ew skînê mirî hemî jê vebîtin. Û tu faceekê fresh ve binbî. Her wisa jî spêdê ya geleka muhîm e çunku bi şevê ev oilê ku di nav pîstê me de çêdibin û têne bi ser ve di danê şevê de ku mirivê nivîstî geleka muhîm e ku tu spêdê careka dî serçavê xwe bişoye ve da ku ew dihuniya te jê vebin û careka dî wekî balansekê bo pîstê te çêbîtin. Yekê dî yê gelekê muhîm her di vê xalê de ew e ku ne bes kurkêt me kurda Bes fitiriya kurka mişkîlet gelin de hey ku hema her çi sabîna bît yan jî her çi gela cara sabîna destî meselen di çavit xwe pêşûn. Sabîn am heke gelek kefê bideten ku ser çavit te xirab e ew gelek umî me bîran govîtin. Û wekî dî jî zelam wekî kiçika wekî dibêjin mikyacî nadanin yan gelek krem û tişta nadanin suneya pêtivî ye ku îlla tu ser û çavit xwe bi sabînê û kef detin û heta tu îhsas key ku paqij bûyî. Çimku gelek cara ew şiştina zêde ew kefa Sabînê eva ku meselen hatiye çêkirin bû dest û eva meselen ku hatiye çêkirin bû desta yan jî xwe ser çava jî bitin bes gelek kef bidetin ew tişte dê pitir wekî dibêjin xirabiyê gihînde pîsê te ji ku başiyekê gihînde. Ci geleka muhîm e ku hîn erê çavê xwe bişon rojê du cara spêdê û şevê berî bibin bes nefsî wextî ne ya muhîm e ku tu her du dana bi sabînê bişûyî. Eger bes tu ewilî destê xwe baş bişûyî piştîngê bi avekê jî bişûyî eger te çi kirêm û tişt nedana bin ew jî bes e. Nûke em diçîne xalo duê ku her girêdayî be û ku gelek ya muhîm. Ew jî ew e ku eger tu şobî tu bêjî okey bes min ez îhsas nakim ku ser çavê min baş paqij bin heke ez her du dana bi sabînê neşûm. Tu dişê meselen bi xwe biçiye farmasiyekê yan jî saydeliyekê Pisyara wan bikey ka çi tişt heye yê baş bo pîstê zalama da ku tu bişêyî bi xwe bikirî û wê sabînê tu dê şêyî meselen her du dana bikarînî. Çimku çimku pîstê heye hişik û pîstê heye gelekê duhunî. Eger meselen bêjîn tu sabîneka na dirist bikarbînî ku geleka duhunî bîten yan jî hatbîte çêkirin bo pîstê kiçika ew tişte jî di tesîrê li pîstê te ketin û ekîd dê xirabtir lê ket û belkî bîte eger ku an ser çav te gele hişik bin yan jî zêde duhunî lê bin û bo te pirsik derkevin. Û tiştê ku mirov hez neke ji ser çavê mirovî derkevin. Dijberên dê jî dibêtin tu wekî me gotî pointa duê bi xwe sabînekê bikirî dîv pîstê xwe. Û çimku hîn kurkên hîn zalam in yanî ew sabîne dibin ku gelek mînît ne wekî kiçikaya ku meselen her çendê carekê bîya mirov çi êkanî bikirî ku nayê dibiketin. Çimku ez zanim pêtivî gelekê nîn in çimku çimik ya jî jê ve nake bi tinê bo hindê ye. Da ku ev wekî dibêjin ev hewayê pîs ev ku rojane pîs tê û dikevîtin jê vebîtin çi bakterî nemîne pê ve û hûn pîs û hîn û hîn pîstekî paqij vebin bin. Tiştekî dê gelekî muhîm ku ez dizanim gelek zelam yan jî kurik nizanin ew jî ew e ku divêtin ne bes pîste zelama bes her pîstek Car ca scrubekê bihête şuştin. Scrub jî her sabîna hindê ye ku ser çavê te paqij ketin. Ev tinê ciyawazî digel sabîneke normal ew e ku ew scrube ya rûn e û wê scrubê wekî madekê tê de heye ku piçekê zivir e. Ew tişte we diketin ku eger meselen bêjîn difnê tu hizir kê ku meselen bo te gelek cihê reş çêdibin yan jî pîstê te paqij nabîtin bi sabîna adî yan jî hinde erdê te hişik têt hin yan jî te bi pîstê te pitir geş bîtin û balance bîtin. Tu dişê heftiyê du cara scrubekê bi kar hînî. Gently ew jî gelek destekê nerm ne ku tu rabî bikeviyê wê scrubê çimkî zaran bûne gelek zîrek in ku hema tiştî ya şabe pinde ku tu bêşînî yan jî wekî bêm destekê giran newdî bikeyî. Nexêr scrubê eger tu bi kar bînî viya bidin tu bi destekê sivik taybet dûrmandûrî difnê û li bara yan jî ka te çi erdê hişik hene tu dê heftiyê du cara ser çavê xwe bi scrubê şoyî. Geleka muhîm e vê scrubê tu nêzîkî çava nekey. Ev tenê hatiye çêkirin bo ev pîstê piçekê stîrtir û pîstê dûrmandûrî çava gelek taniktir e ekîd ji pîstê me yê dî bi ceviya bîtin hîn hema divê jî bijime hin ku ez nakem noqteka dî bi ceviya bîtin hîn bi hemî şikla gelek hişyarî pîstê dûrmandûrî çava bin xwe ku hîn çavê xwe dixurînin meselen yan jî eke tu zanî çavê te diqusîrin û te menzere bi xwe çênekirîne. Ev hemî tişte we dikin ku zîka bo te xet li bin çava çêbin û şidandina zêde yan jî xurandina ya destekê hêl bo çavî ev tişte jî her we diketin ku bo te xet çêbin vêca viya bîtin hîn zêde gentle bin digel dûrmandûrî çavê dixwin û scrub geleka muhîm e hîn heftiyê du cara bikar bînin ew jî her hîn dêşin saydeliyekê kirin bo çi ez bêjim saydelî çimku ew dêşin belkî pitir harîte kin û tiştekî dî ji pîstê te de nebe. Tiştê sêyê, xala sêyê û ku gelek ya muhîm e çavê min de ku divêt pitir zelam yan jî kurek hizra xwe tê de bikin, berî wê xeletiyê bikin ew e ku hîn piştî ku ji hemamê derkevin yan jî ku pirçê we hêştaye ter gelek ya muhîm e ku tu yê ji pirçê xwe hişyar bî. Heqû am kiçik jî hemî zîrek nînin bo hindê bes taybet zelam wekî ku min berê nike jî gotî ji wan ve bi hinde ku tu tedayiyê li tiştî bikey. Ji ber hindê jî ku tu pirçê xwe hişik dikey û hêşta pirçê te te re bi zane miyê te gele gele bi sinahîtir tu weriyê tin ku çermê serê te wekî dibêjin maye ber ava gerim û her wexta te tedayî lê kirî te şiştî tu bêhe der xaliya xwe gele hêl pirça xwe bidey de ku tu elasizîka hişik key yan jî lawa hişik key ew êk ji masteyên xeletî ye ku zelam dikin û dûyte êk ji egera ku pirça hingu gelek zîka tanik dibîtin taybet bi wan ev ê ku belkî meselen kesê pê nehesandîne ku ev tiştê xirab e û dê hêdî hêdî terk kin û hewlê bikin pirçê xwe gelek hişyarî hişik kin çinku ku tu tedayî li pîstê xwe dikey ew tiştê dê ketin ku pirçê te gelek zîtir weriyêtin û ekîd pirçê te kêm bîtin li digel wextî. Xala çarê ku bi dîtina min gelek ya girîng ew e ku divêtin, divêtin, divêtin zalam yan jî kurik jî her wekî afireta krêmekê bidanin ku dîv pîstê wa û bişêt harîkariya problemê pîstê wa biketin. So eger heta nûke ez nizanim ka diristê emrê tingu çend in serkene vîdeoyek min bes gelek ya muhîm e ku hîn Wekî dibêjin hema çi nebîtin her şev krêmekê bi kar bînin berî bin bin da ku eger pîstê tê hişik bîtin pitir nermotî bike heftê da ku eger pîstê tê dûhnî bîtin pitir wekî dibêjin balans bikevîte ku tu spêd rabîye ve. Ji gelek ya muhîm e ku hîn pitir çavê xwe bidene xwe taybet pîstê xwe û hîn çi nebît çi nebît ê krêm bi kar bînin. Eger tu bêjî okê wextê hindê heye kê zewqê hindê heye heleka dî bo hindê heye eger mesela tu bizanî tu şiwayî ku tu de rojekê duwadanî pişingî de haviye tu êrê de nadanî hela te de ew bîtin ku tu şevê çî didanê dixwe dişoyî piştî ku didan şiştine xilas bî piştî ku te çavê dixwe şiştîn bila krêma te hema li ser mexselê bîtin hema rast pişingî de çavê dixwe hişik key û dê piçekî nezerê û dê lêlê Bes eger mesela bijîn krêma te di xurfê ve bîtin yan jî di xurfeka dî ve bîtin yan jî ser mêzeka dî bîtin hingî rastî xwe ez bi xwe jî yanî min bi xwe bi xwe ev heleya dîtî ku ez her şev krêmê bidanim divêtin ew krême wekî dibêjin li ser mexsela min bîtin rast piştî ku ez çavê dixwe şûm da ekser lê bidim. Çimku gelek cara wekî dibêjin hema ekser min bi dê çavê dixwe şût didan xwe şûtin û diçî li mobaylê raket û dê ji bîr ketin. Vica krêma te hemî gava bila li ser mexselê bîtin yan jî ya berdest bîtin Rast piştî ku tu çaw bi didan xwe dişoyî, hemû piçekî tu dê lê deyî û dê wisa bîte rûtîn. Û ku tu hêdî hêdî ferqiyê jî dibînî pîstê xwe de te pitir motivation bo te çêbîtin ku tu ê berdewam bî ser karînana wê krêmê. Xala pêncê û giringtirîn êk di va her pênc xala de û min hêla dîmayîke de ku mîn te li bîra min bû ew e ku eger hat û tu bêjî okey min meselen zewq nîne ez krêma rojane bidanim û min zewq nîne jî ez meselen bi xwe sabîneke xas bikirim bi ser çav xwe an scrub bikim û nizanim çi. Ev xale eva pêncê di pitirî her xaleke harî te ketin û harî pîstê te ketin û dê we ketin ku pîstê te digel emrê te mezin bît û nezîtir. Ew jî ew e ku divêtin her mirovek ne bes zelam ne bes kurik ez hêvî dikim yanî her mirovek krêmeka tavê bi kar bînîtin rojane. Taybet min ev nuqte bi kiretê da û kira dîmayekê da ku li bîran gû bimînîtin ku ev xale ji her tiştekî muhîmtir e. Çunku xwe zivistana me heta va me tîje vija heta havînê. Û bi wan taybet ev ê ku gele şûl dikin û gele derdikevin divêtin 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 tu krêma tavê bi kar bînî da ku bo te xet zîka çênebin da ku wekî dibêjin ew heta ve pîstê te nesûj tu wekî nîşana lê nehêtin gel wextî. Ji ji ber hindê jî ez hêvî dikim ku hîn vê xalê fertirî her êka dî bibînin û heger heta nûke te çi krêmê tavê bi xwe nekirîbin ew tu heş xwe nake êk yan jî em dikê ne xetê tinde ku belkî te gulê nebibîtin yan heke te gulê bî te muhîm newergirtî elmuhîm ez bi te heceta girim bes nûke min kire xala dî mayekê ev ji muhîmtirîn xala ye ku divêtin her mirovek Krêma tavê bi kar bînîtin. Taybet bi wan ev ku gelek sarê de ew tişte hêjta pitir tesîrê diketin ekîd ku ew tabe wekî dibêjin ji ber wê camê qewîtir ê bi navça bi te bikevîtin. Vêca eger tu şo bî ku tu kulavî bi kar neînî yan jî tu berçavka bi kar neînî divêtin hema çi nevîtin tu rojane krêma tavê bi kar bînî. Ez bin ku bi zehmetê lê nakim bes krêma tavê bes nîne ku tu meselen spê de rabûye ve lê bideyî. Krêma tavê mefrûd e mirov her kêmî ve nîv saetê carekê nîketin taybet em ê behsî germa Kurdistanê dikîn çunku ew krêma tavê çît in yanî namîn te pîstî be û faydê wê protectiona wê kêm dibîtin çend pitir wext ser ve biçîtin ji ji ber hindê jî ez hêvî dikim hîn pitir çavê xwe bidene xwe pitir çavê xwe bidene pîstê xwe û heke hîn heş xwe bikin hîn dê krêmê tavê bi xwe kirin ew biçîktirîn tişt e. Bes her çavîtin ev xale hemî bi dîtina min gelek giring in. Û ez bêjim divêtin hemû çi nebîtin hîn du sê kek ji va wekî bêjin dîv biçin yan jî kar bînin ez werkim hîn dê guherînekê di pîstê xwe de bînin û her wisa dê îhsas dikin jî ku hîn dê tiştekê baş bi xwe hîn şên bû min binî comment dikin ku ango çi cûre vîdeo dibin yan jî xwe ser cilka jî tîpa bidene min û ez dê bi hûngo di xizmet de bim û dê bi hûngo jî mihalê kem hêdî hêdî contentî çêkem çunku ez zanim gelek kurikê tên gelek zalamê tên. Sed kene vîdyoyêt min û bi min a mafirê dikin bîne em çi faydeyê jê nabînîn bes em her sed keynê. Çunku rastî jî kontentê min 99 sadê bo kiçikan yan jî bo afireta dê te çêkirin. Bice min hîn ji bîr nekirîne û biburin ku heta nûke jî min şinîka ve ewil cere bû vîdyoyek çêkir. Ez hî dikim eva bi dilê hûn bîtin û hîn hindek ji bo tişta biceribînin piştîngê jî bijne min ku fayde jê dît yan ne. Û her pisyarek ku hebî jî ser pîstî eger kes dî nebît harî we biket hîn şên bo min a min firekin ez ê mihawle kem caba dem û harî we kem. Elmuhîm hîn çavê xwe bidene pîstê xwe û çavê xwe bidene xwe û wekî dibêjin ciwanî ne bes ew e ku tu meselen cirkekê cam bike ber xwe outfîtekê cam bike ber xwe. Divêtin ekîd pîstê te jî ev ê ku tu tê de dijî yê cam bîtin û tu çavê xwe bidê. Her wisa bihêne dixweşin mirovî bin hemî gava ekîd mirovê bi ser û ber bîtin ew tişte berî her kesekî xweşekê dete mirovî bi xwe û şinîka wekî dibêjin yê beramber jî belkî tu roja xwe xweştir lê bikî û pê canî wê bêhna xwe xweş mirov nizanî. Her çawa bît gelek spas dikim ku sekiriye vê vîdyoyê ez hêvî dikim tu vê vîdyoyê bi wan firekeyê ev ê ku tu îhsas dikî pê tivî şendek ji ber şîretan e yan jî heker tu kiçik bî yan tu deyk bî sekê vê vîdyoyê tu şê paşî yê bêje kurê xwe yan jî birayê xwe ku ew jî dîva tişta biçin çunku wekî me gotî wext hat ku ew jî pitir wekî em hemî zanîn ku lêborîn ve vexwarina alkoholî ya zêde wekî dibêjin vexwarina hema am vexwarinê ne baş meselen ku bo pîstê me Her wesa dibêjin nergîle ye, cigare ye. Ev tişte gelek li pleka wekî dibêjin pitir in li dev zalama yan jî kurkê me. Ji ber hindî jî gelekî muhîm e ku hîn wek xişk yan jî wek deyk car car bîra we bînin. Heke her neşin we tişta jî kêm bikin. Hema çi nebî dîf hindek ji van nuqta biçin da ku pitir wekî dibêjin harî xwe bikin û harî pîstê xwe bikin û ku digel emrê xwe wekî dibêjin mezin bin. Û peşêman nebin piştî ku bigihine erdekî şînka dest pê bikin mesrefî bikin û û hizira wekî bijin treatmentê mestir bikin ku di gelek belkî girantir ser û rastî bin gel wextî. Ji gelek spas ku hûn sekiriya vê vîdeoyê û ez hêvî me bi dilê hûn bîtin ji bîr nekin channel min like and subscribe bike li binî comment bikin ka hûn hercê kiriyan ne û wextekî xweş bûn we hemî dixwazim û bi xêr biçin.